Li Kambodya keçeke Kurd di pêşbirka bîrkariyê de pileya yekem bi dest xist. Agrîn Îbrahîm 10 salî ye û xelka Rojhilatê Kurdistanê ye û beşdarî di pêşbirkeke bîrkariyê de li Kambodya kiriye û pileya yekem bi dest xistiye. Zehra Ebdulrehman, xaltîka Agrîn Îbrahîm ji Rûdaw re got ku Agrîn Îbrahîm li Kambodya beşdarî pêşbirkeke bîrkariyê bûye ku bi dehan kes di wê pêşbirkê de beşdar bûne û wê kariye li ser asta cîhanê pileya yekem bi dest bixe. Her wiha bal kişande ser wê yekê ku Agirîn xelka Rojhilatê Kurdistanê ye û xwendekar e li pola çaran ya seretayî û sala derbasbûyî jî li ser asta parzemîna Asya li welatê Malîzya beşdarî pêşbirkekê bûbû ya bîrkariyê û pileya yekem bi dest xistibû. Îsal jî pileya yekem bi dest xistiye Agrîn ku temenê wê 10 sal in, kariye di dema heşt xulekan de 200 pirsiyarên bîrkariyê bibersivîne.